Lê temaşevanê ja êdî li dawiya dawiyê Muqteda Sedir karî pêtirî 1 milyon alîgirên xwe bo nivêja eyniyê nivêja bi kom li bajarê Sedir li Bexda kom bike. Birêz Mihemed Amer Dêrşewî ew çavdêrê siyasî li Bexda bêguman taybetî jî rewşa Bexda dişopîne. Hel dihokê digel me ye, li dihokê erê. Kak Mihemed dem baş di heman dem de tu rojhelat nasî jî. Tu dizanî jî di cîhana şîeyan de mezhebê şîe gotarên wan yên eyniyê pitir gotarên siyasî ne. Bo nimûne ew ên li Tehran têne pêşkêşkirin, ew ên li Beyrûtê têne pêşkêşkirin, ew ên heta li Iraqê jî têne pêşkêşkirin. Êdî di çarçovê gotara vê eyniya bi kom de ku wekû yên din nebûn gelo em dibêjîn ku fê'len Muqteda Sedir di çarçovê gotara wî de wesa hate nîşandan ku pêkînana hikûmeta bêt ya Iraqê di çarçovê hevbendiyê de zehmet ket gelek? Silavet min keke hekar bo te û bo hevalên te û bo bînera jîk. Yani heqîqet berî ez wekî dibêjit behsa gotara eynî li dev şîa bikim. Min divêt asa rûnkirinekê ser wan hokarêt ku di bin mayê aloziyê di nava Iraqê de ta radeyekê ku mirov metirsî hebit yan bişêt piştrastî piştrastî bêjitin mistehîl e ev Iraqiyê tenê pêk bikin. Layenek jî layenê navmala şîa bi xwe ye و layenek kartêkirina dewletê herêmê xala siyê kartêkirina fakterê navdewletî van milmilanêt navdewletî û rolê Iraqê nav de. Ez dê bo te behsa hokarê êkê kim yê navmala şîa. Hesaba min de sê xilafê cewheriyê heyn navbeyna her du balên şîa de li Iraqê û hev her sê xalêt henê jî heman xalêt nakokiyê ne di navbeyna Sadr û navbeyna Malikî de. Êk babetekî eqaîdî ye. Carek dîtirê jî kes mêvanê te bî. Aya heta ku îmamê xwe veşartî carek dîtirê têtin îmamê dazdeyê şîayê xwe veşartî heta carek dîtirê diêt kî dê nîneratiya wî kitin? Yek îmam, yek merce wate welî feqîh yan jî hemî meraciet şên bibin nînerê wî. Hal vêrê ev prensîpê wîlayet feqîh wê jê derketît bi qabil de hewza Necef vî tiştî qebûl nakitin. Wate em dişên bêjîn milmilaneka fikriyê di navbeyna her du layenên şîî de heye. Rast e îtar tensîqî Yani münesiqekê xwe yê heye yan zabit îqaekê heye tesîrê li hemiyan dikitin. Bes di nava xwe de heqîqet her êkê fikra wî ciyawaz e. Yek tiştî de êk û du komit bin. Ku di heqîqet de evê tenê yanî nêzîkî sê heta 36 sedê ji Iraqiya miqelidêt Ayetullah Xamenaî ne. Welî Feqîhê babêjîn nûke. Wate carê evana bi xwe rast e dibêjin merceîyet bes qet'en me meqseda wan a merceîyet a Necef nîne merceê wan a Xamenaî ye. Xala duê nakokiyeke dizanî çawa kake Hekardas dibêje. Kes û karê Sedrî, mamê wî, xezîrê wî, tu xwedê îşaretekê bide min eger deng hebit. Bele bele. Ez ê berdewam bim ser îftîrazan ku dengê hey. Binemala Sadriye muessesêt Hizb De'we. Wate yanî meseleyeka şexsî jî kêt nav de hey. Yanî tu jî eger şîna Sadrî bî tu dê boçî qebîlkî malikiyek bêtin bibitin wekî dibêjitin serkêşê medreseyekê ku binemala te yê deyna dî tu boçî hewal nakî ewan xelka an tu bi xwe bibî ew ana wê xelkê bînî bînî nav xwe. Evê evê xala henê jî heqîqet gelek Belê belê kak kê Mihemed bê destûriyata be demê me kêm e ve ew ewa tu dibêjî pêwîstî bernameyekê dûr û dirêj heye ji bo ku mirov têr û teste ser bavît. Ew bêguman ew hevrikî û ew nakokên fikrî weke tu dibêjî ku navbera wan hene. Lê piştî 2003an bêguman Malikî û Sadr qet nêzîkî hevdu nebûne. Berdewam li hevdu dûr ketine. Vê gavê gelek li hevdu dûr ketine. Em ji bîr nekin aliyên din jî yên bi bandor hene bi taybetî jî di nava ewa ew dibêjine îtar tensîqî. Heta tê gotin ku vê gavê ew jî li hevdu nerazî ne bo destnîşankirina kesekê bo postê serekwezîran. Kewata weke Sadr dibêje taqîkirî me nevên êdî me taqî kirine, me kesên nû divên. Û bêguman ji hezên çarçovê hevbendiyê bi taybetî dewleta yasa ku Malikî carekê din teqdîm ket bo serekwezîriyê. Kewata di vî çarçovî de em nabînîn ke proses gelek gelek mueqed bû û dê derencam çi bin gelo? Belê yani heqîqet manê min min ew ew bû te digot kekê hekar yani ew xilafa kesayetiyê ev hat navbeyna Malikî û û Sadrî de tumuhatê kesayetiyê navbeyna her dika de ew hokareke yani neyê tariyê evrû ye. A evrûke carek dîtirê ew hokara wazih bî el mucerreb la yucerreb ma xwe Sadrî behsa kê bî behsa Malikî bî wate her dîsa jî zivrî ve wê xalê ewa Min bo te behs jê kirî. Xala siyê her dîsa jî bersiv e heqîqet bo axiftina de. Ev layenê tenêş ê ku do tirsin, çekê destê wana de. Ez li vê dirê tebîî îşaretê didim wê xala gotara eynî ya Sedrî jî ku mesela mîlîşyata bên bên rêkxistin. Her du layen kesekî ji wana newêrit çekê xwe teslîmî radestî terefê dîtirê bike. Vêca terefê dîtirê Navê wî reîswuzera bit, navê wî yanî muessesatê hikûmetê bin an jî kes newêrin we rabirdûyê van çend salê tenê jî vî tiştî nîşan me dikin. Yanî tu ji bîr neke Malikî wekî dibêje yariyê xwe bi Sadrî diket. Bêjtê beta ha eva behsa muhîm ev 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 şerê tesrîbatê vê dumahiyê derketîn. Hezara wê dijê wê dijê kuştîn. Ser çi esasî dê çekê xwe teslîmî ê ku dikin. Wate em digehîn hesîleyekê ku pêkhatina her du layenên şîî we ji ber ku hokarekê eqaîdî jî baweriyê jî wê hey mumkin nîne divêt layenek layenê dîtirê çareyekê lê biketin. Kewata aha pirsa serekê vê kak Mihemed. Kewata ev hevrikên te behs kirî. xwe bikin. Belê dîna te dê çawa çareseriyê li hev du bikin gelo. Wê qoçanan berev kî ve bigihê ku demeke qoçanê dikin. Weke te gotê hemû aliyan jî hêzên çekdarên eqaîdiyên xwe hene. Yanî derencam dê çawa bin tu çawa vî tabloyê dixwînî? Pêşeroj di çarçoveyê vê hevrikê de dê berev kî vegihê? Gelek wazih bî. Êkê ji xwe Êkê ji daxwazêt Sadrî li xutba nivêja eniya Evrûke de ew bî ku hisaba gendela bêt kirinê û tenanet wazih jî kir xaleka dîtirê de wa bijde mucerreb la yucerreb wazih kir mebesta wî gendel kî ne. Gendel ew in ew ê bîn hokarê firotina Iraqê bîn hokarê peydabîna spaykerî. Kî serokwezîr bît wî wextî de wextê Iraq bi gotina Sadrî Iraq hatî firotinê û karesetên wekî Spayker peyda bîn Malikî biye we dixwe dibê dixwe û axiftinê dixwe yê berî nûke de jî gelek wê wazih kirî ku Malikî wê bî sebebê Sebebê babêjîn serketina DAIŞ û ew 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 cerîmê çê bîn yê spayker bi nav birî wate bo dawayek bî bo mihaseba Malikî. Belê belê kay Mihemed serinca te ya wazih e. Wesatê digehem. Ez Belê. Belê. Belê gelê spas kak Mihemed êdî. Sadr her wek ku bêje Ser çavêt min. Sadr her wek ku bêje te vê xutba xwe de şari' bo min hikûmet bû we. Bes wîn dê hikûmetê dîv daxwazêt min û şari'ê min çêkin. We heqîqet eva henê timamkera wê axiftinê ye ewa ku Sadrî gotî eve ez çûm î'tîkafê wate ez naêm deng Bes û pêşniyarê Xalid Sadrî jî di xutba xwe de dayîn diyarkirinê heqet hemî Xalid giring bî. Bes êka nî jî di nav de nebîye kake hekar. Ekî te û bînerê te jî kevê siyasetê muhtem guhdarî wê kirî. Xalid nî di nav de nebîn bes hemû Xalid giring bîn. Hemû ew xal jî ew bîne ew ê ku bi navê şari'ê terh kirîn. Wate yanî ji rexekê ve bila wîn herin hikûmeta xwe çêkin. Bes şari' bo min û ev hikûmeta henê divê di gorey xasta min û Belê, belê, Kak Mihemed êdî raj bi vîya wa ye. Nîne, dezanî. Belê, gelê spas birêz Mihemed Amer Dêrçewî me hinekî behsê rewşa Iraqê kir careke din dibe gelek carên din jî behs bikin. Kak Mihemed bizan bîn gel wê berevkî ve bigihît. Gelê spas bo te rojeke xweş.